ارتشا ترکیه و گروپên çekdariyên opozisyona Sûriyên piştevanî kirî ji Tirkiye gundewarên bajarê Girê sipî li Rojavayê Kurdistanê topbaran kirine. Hinjêderên Xwecehî ji bajarê Girê sipî ragihandin ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiye ve deverên dibin kontrola Hesedê û rejima Sûriyê de bi zirîpoşan topbaran kirine û bi taybet her du gundên Kubrelîk û Evdikûyê dikevin gundewarê bajarê Girê sipî lêtan hatu zanyarî derbarî ziyanan de nehatiye eşkere kirin. Her derbarî şer û pevçûnan û binpêkirinan di derheqê welatiyên Kurd û her li bajarê Girê sipî ku duh jî artêşa Tirkiye û grûpên bêser ve li Rojavayê Girê sipî bi çekên giran êrîş lê ser otomobîleka sivîlan kir û ew otomobîl di navbera gundên Kubrelîk û Evdikê de bû di dema êrîşa çekdaran de û ajûkar bi giranî hate birîndarkirin û ew otomobîl ji aliyê grûpên çekdar ve hate desteserkirin. Rewingeha Sûriya mafê mirovan jî ji beriyan ha ragihandbû ku şer û pevçûnek tund bi çekên giran di navbera endamên grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve de roda û li gorî rewangehê eşkerekirî jî ku şer di navbera endamên Grûpa Ehrarê Şerqiyê de û hin çekdarên gundê Himam Tirkoman rûda û di encamê de sê çekdar bi giranî birîndar bûne. Ji dema kontrolkirina Tirkiye û grûpên viser ve li ser bajarê Girê sipî û şer û pevçûn di navbera wan û Hesedê û rejima Sûriyê de rûdidin û binpêkirin ji dizî, talankirin û desteserkirin li ser malê welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve li wê deverê berdewam e.